Belê temaşevanê hêja niha jî çalakvan Ebdo Ebdurehman Îsa apê keça revandî ya bi navê Sîlva li gel min e. Dem baş birêz Ebdo biraziya we çawa hate revandin em dixwazin tu ji me re bêhtir behsa hûrgulîyan bikî. Ehlen mamosta dem baş deng derewa? Belê belê birêz Ebdo bide tê min. Wekî me di beyana xwe de gotî, keçikên Molko li cem dêkê bû, di muxeyemê Fêfîn de bû. Hatine cem dêkê vê re gotina mueskerekî perwerdê em tê qîzkê bibin da pênc ro û em ji te re biftilînin. Dêkê şand esasen ew mueskere û muxeyeme da piştî da pênc roj wê biftilin. Bi def ser ket, dêkê li qîzkê xwe pirsî vê re gotina hîro sibe em ji te re biftilînin. Heta ke qîzkê ji Minbicê telefona dêkê kir, got ez ê gihîştime Minbicê, ez nizanim ez li ku derê me, ez ê gihîştime Minbicê û birêkê hinek bi dêkê re deng kir û min re jî deng kir ji wir do. Belê. Me muhawele kir, me muhawele kir sê çar û me mehlet do, me muhawele kir birêkê hinek em qîzkê bifirînin. Tim digotin hîro sibe û tibê yanî ne bolê xwe qîzkê bifirînin yanî. Yanî niha li ku derê ye birêz Ebdo? Heta niha li min bicê. Her li min bicê ye? Heta niha li min bicê ye. Heta donî em zanin li min bicê bû. Baş e kîjan alî ew biraziya we revandibû? Kîjan alî yên bi ser PYDê ve? Walla kîjan alî bi dabt nizanim bes herî ew wekî dibên ecizê diwana di eskerî di emnî hev revandin. Baş e niha yanî em bêjin zanyarî û malûmat li ser keça we hene ka li ku derê ye, rewşa wê çawa ye, tenduristiya wê çawa ye? Ji duhê sibê ji duhê nîvî re teqrîben îtisalat qet bû, îtisalat tune ji duhê nî de. Peywendiyê tune ne. Baş e PYD çi dibêje birêz Ebdo? PYD çi yanî PYD îtîraf danpêdanê pê dike ku keçik li cem wan e? Wala li cem wana dibên li cem me ye bes heta hîro sibê orta çûna molkê vir dibên postî we belo kirî tiştî ke ser Facebook belo kirî ew neşir kirî hezf bikin ya winê fîdyokî eksê vê neşir bikin û belo bikin. Yanî malbata we berê xwe didana kê? Kîjan berpirsan ev bersiv ev ev bersiv didana we? Ew qiyadê dona muxeyem do. Kampên derbiderên Efrînê li derdora Helebê. Na, na, erê. Belê. Birêz Ebdo, behsa Rîm Mihemed jî tê kirin, keça 16 salî, ew jî ev ev çend roj in hatiye revandin. Agahiyên we li ser wê keçikê jî hene? Walla hew jî posta hew jî danî min xwend min dî ser Facebook yanî qiçkê da şeş salî da pênc salî hevne dibire ez ku derê nizam. Yanî ti şebab naman heta orta dest bi qiçka jî kirin. Sewa ino rozêbûnê xwe ew wekî dibê xesp enî xwe dibin. Nizam heta ku derê derê hev partiyo hev hizbo hev. Baş birêz Ebdo yanî ew amadekarî ji çi re dikin? PYD haziriya xwe ji bo şerekî dike yan da bi mebesta dema ku van zarokan bi çek dike û tecnîd dike? Wala nizam heta ku derê derin nizam. Yanî dew 2000 bi xwe qiyadê PYD îtîraf dike dibê dew 2000 şehîd me dane heta naka û orta dest bi xweşka jî dikin heta ku derê derin nizam. Baş e. Hew hew bi we berse hew we Banga te çi ye birêz Ebdo? Di rêya arkê re tu dikarî banga xwe bigihînî aliyên berpirs û peywendîdar. Em dixwazin orta ev tişta fedih be, hev hedek jê re were dîndin, PYD bi xwe û ecizê ji wek eskerî îtîfaqiyet jî îmze kirine bi munezematê re, bi heyetê re ino ser meselê Qasimî ve îstixdam el-atfal fil hurûb. Yanî hedek jê re dînin ev mesele û ev xwişkina biftilin, ji xwişka ey hizbek partiyek wextê şehîdekî xwe re ê tekrîm ke, xwendin bide, lê miqiyet we ne bikişîne hîn bibe here herbê û tecdîd ke. Belê. Çalakvan Ebdo Ebdurehman Îsa, apê keça revandî ya bi navê Sîlva, gelek spas ji bo beşdarbûna te.